Ev demek Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê destpêşxeriyek ji bo yekrêziya aliyên siyasî li Kurdistana Sûriyê ragihandiye û ji bo wê yekê jî hejmarek hevdîtin bi Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem û PYD re pêk anîne. Li ser wê destpêşxeriyê serkirdena Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ji bo ARKê ragihandin ku ew weke ENKSê berdewam destên wan ji bo yekrêziyê vekiriye lê di destpêkê de divê PYD li xwe vegerê û niyazên baş nîşan bide. Nisbetî destpêşxeriya Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan Sûriya berî niha jî Meclisa Eşaira jî behsa tiştekî wiha kirin. Encûmen Niştîmanî Kurdî vekirî pêşwaziya li her cuhdekî, her bizavekî, her destpêşxeriyekî dike. Lê pêtivî ye bi rastî Berî danûstandinê hinek menax bûwe fire, hinek semakî peyda bibe. Wek girtî bên berdan, girtiyê me di hefsa de ne û serkirdeyên partiyan in. Her wisa ofîsê me girtî ne. Menaxekî ev tengaviya ku ser miletê me de hinkî sist bibe, cewekî bixuliqe. Em ne ku merca datînin, ne şert in lê be ev menaxê hebû fire ku karibe dîtin çêbe. Ew dîtina çêbe hingî xalê ku bê nîqaşkirin. Em jêr vekirîne û destê me em tekez dikin ku yekrêziya kurdî gelekî muhim e di vê qonaxa hey tengav de lê pêtiviye berî wê nisbet Encûmenê Niştîmanî Kurdî yanî ev kêmayê hera bin ev tengaviyê ku li ser miletê me hinkî ji aliyê xwe ve niyat bên xuyakirin ku bi rastî bi ceddî ne ku em karibin fi'len karekî bikin di vê merhela he de bi şiklekî hevbeş bi hev dûr. Yanî Encûmena Êlê Kurdî jî kirin û KNKê jî di mubadere di vî warî dikirin û Yekitiya Nivîskara kirin çi mubaderatê çêdibin. Her û her me digot em destê me dirêj ji destpêkê dê wek çareserkirina siyasî jî derin wek Encûmena Niştimanî Kurdî ji bo wilo jî me sê rêkeftin jî çêkirin ew ê ku PYD'ê têk birin. Anha jî ev mubadera çêdibe ê me tenê em dibêjin ino em karin zemînekê, erdîkê çêkin ji danûstandinê em karin bi hev rûnên û ew jî Encûmena Niştimanî her û her digot girtiyê me veberdan jiyana siyasî çêbibe, kesê sorgon bûne derketine vegerin cihê xwe ofîsê me vebin, em karibin evaya ev ne şert û merc in ev em karibin li ser wê li hevdû rûnên û danûstandinê bikin. PYD ji destpêkê dê karê hevbeşt û şirîkatî qebûl nedikirin. Bi yek alî bi xwe re ava dike û dibê werin cem min kar bikin. Ez karim pirs bikim di vê nade. Yanî ev kesayetî û ev partiyê ku çûne bi vî şêwayê hanê kar dikin, çi bi ser xistin bi vî rengî gava em ne şirîk bin di damezrandina çi di aliyê îdarî de be, çi di aliyê leşkerî de be, çi di aliyê siyasî de be û pirsgirêk di vir de ye yanî. Xeyrî wa jî bin. Ti mana li cem me tune ye ku hewldan çêbibin ji bo behsa nêzîkbûnê bê kirin. Lê em dibînin no ew ruhnî nexuya ye ji aliyê PYD û hevalbendê wê. Çimkî ya gilkî xirab dibêjin proja netewî kurdî tune ye û divê em bakin bi demokratiyê û bi biratiya gela. Ya ku bi dehê sala ser me derbas bû li Sûrî xeyrî Sûrî ev kesê dî pêkhatê dê îtîraf nakin mafê miletê Kurd û nehabûna ew jî xwestin wê tune bikin li her çar parçeyê Kurdistanê. Ya dî jî heger em bixwazin danûstandinek çêbibê navbera me û PYD'ê de Divê berî her tiştî bi hewriyê çêbikin û ne bi dijminatî teamlê me dikin. Ew e ya ku ofîsê me yî hatine şewitandin û girtin divê vegerin bê ku behsa ruxseta wan bikin. Ruxset wextê bo ruxset mesela em partiyên ji wan kevnartir in û em demokratî ne û em xeyrî xwe elga nakin. Ti desthilatdariya resmî, fermî, şer'î çênebû heta ew xwe bêjin bira Ez naxwazim me bixwazin. Dema rejîm bi xwe de jî me ev tiştê ha qebûl nekir. Mubadera Îtîhad Kutabî ku di navbeyna Encûmanê û Tevdemê de dikin tu hêviyê min tê tune. Ji ber sî pêwendiyê din di bin riayeta cenabê Serok Barzanî çêbû evana nekirin û û xwe jê dûr xistin. Îca evana bi feqîra çi bi destê wan bilê. Yanî tiştê ku ew dixwazin Îtîhad Kutab tişkî baş e û qenc e eger bi dest wan bê lê bes ekîd bi dest wan bê ti hêviyê min tê tune. Pêwendiya Hewlêr yek û Hewlêr du û Duhok yek di navbêna PYD û. Tevdemê û encûmanê çêbû xwe jê dan alîkî û cenabê serok di muqabela xwe sehefî bi xwe digot ku ê xwe da alîkî ew bû. Îca ev karê ku tê kirin.